Em ê yekser biçine Brîtanya bajarê Manchester temaşevanê nêja li wir êrîşek çûye ser perestgeheke Cihûyan li Heaton Park êrîş hatiye kirin li wî bajarê Brîtanyayê perestgeheke Cihûyan ketiye ber êrîşê heta niha êrîşkar nayê naskirin dibêjin kesekî bi kêrikê êrîşî wê perestgehê kiriye çar kes di hundirê wê de birîndar kirine. Polîsê Manchesterê daxuyanî daye gotiye em li wî êrîşkarî digerin me tirsî li navçeyê nemaye bi gotina polîsan daxwaz ji xelkê kirine nêzîkî wê perestgehê nebin di vê demê de heta ku lêkolînên wan temam dibin dîmenên cihê bûyerê ne ev ê ku niha hûn dibînin Hejmareke diyar e cihû li wê derê kom bûne li gel hêzên ewlekariyê. Şaredarê Manchester Manchestera mezin Andy Burnham ragihandiye ku bûyereke cidî bûye ji aliyê polîs û kesên li cihê bûyerê ve bi awayekî bi bandor destêwerdan hatiye kirin ango bersiv hatiye dan. Êrîş di demekê de pêk hatiye ku civaka cihû cejna Yom Kîpûrê pîroz dikin, tê de gelek bawermend diçine kinîşteyan û bi rojî girtinê vê rojê derbas dikin. Di demeke wiha de ev êrîş pêk hatiye, kesek bi kêrikê ketiye nava amadebûyên li wê perestgehê û çar kes birîndar kirine. Heta niha êrîşkar jî nayê naskirin û nehatiye girtin.